Berê xwe bidî kîjan alî, kîjan alî dinyayê Kurd lê hene yanî, Kurdistanî lê hene. Meselen biçî Asya, biçî Amerîka, Afrîka, ku derê bixwazî 100% tê Kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê bibînî. Bavê Zana yek ji wan e. 12 sal in li Gurcistanê yan jî Georgia dimîne. Karsazekî zîrek û serkeftî ye. Kompanyeke wî ya geştyariyê heye. Salane bi hezaran geştyaran ji welatên cuda cuda yên erebî û ewropî dibe Gurcistanê. Bavê Zana dibêje karê wan baş e, wê baştir bibe, lê hejmara Kurdên ji Rojavayê Kurdistanê ku li Gurcistanê dimînin jî dibêje ne gelekî zêde ne. Kamîz Şeddadî zanyariyên zêdetir di vê raportê de dide. Ji Tîflîsê, ji paytexta Gurcistanê careke din li gel we ne. Vê carê em ê behsa Kurdên Rojavayê bikin ê ku li Gurcistanê ne, li Tîflîsê ne. Her çend hejmara wan wekî tê zanîn kêm e, lê dîsa jî kesên hene û karên baş jî dikin. Mêvanê min bavê Zana, tu bi xêr hatî. Tu bi xêr hatî ser sera ser çava win hatine. Bavê Zana, tu çend sal e li vê derê yî, çi karê dikî? Ev bû 12 sal em li vir in. Karê me torîst e. Torîsta em tînin vir, em wana digerînin. Em razana wa, her tiştê wana em ji wan re dikin. Yani şirîkeyê te heye yan çi? Kompanî ye, kompanî ye. Kompaniya torîsta yî. Em turîsta ji her derê tînin, gelê wa ji welatê Ereba em wa tînin û Kurdê me jî gelek tên cem me. Em zanên Gurcistan welatekî turîsta ye. Yanî geştuguzarê, aborîya wan li ser geştuguzarê ye, li ser turîzmê ye. Hûn kompaniyê we bi rastî jî karekî cidî dike, têkariyê we, feydeyê we bi aboriyê Gurcistanê digihîje? Karê me baş e û berê jî gelek Çêtir bû ana jî hêdî hêdî balî başê dire. Ew welatê Ereba giş tên, Ewropa Kurdê me tên. Ji Kurdistanê tên bes hinek zehmetî heye. Ji Kurdê me yê Kurdistanê hinek zehmetî heye. Em li ser Kurdistan û Gurcistanê paşa biaxivin. Salê teqrîben çend turîst mesela kompaniyê te çend turîst tîne û yan jî dibe, dişîne? Bi hezara ye. Gelek in, bi hezara ye yanî 5000, 10,000 e. Yanî mebesta min kompaniyê te, ez zanim salê çend milyon turîst tên Gurcistanê. Kompaniya te yê taybet, em bêjin salê hezar, 2000, 3000 çend e? Na zêdetir, zêdetir tê, zêdetir. Ha digê 5000î digê 4000î dikê, carna digê 6000î. Gelek tên, gelek ji dewletê Ereba tên. Çima, çima dewletên Ereb û bi taybetî yên Xelîcê zêdetir tên ji welatên mesela Sûriye, Iraq, Misir ji van deran nayên. Berî her tiştî ji Ereba re, ji dewletê Xelîc ji Ereba re vekiriye. Tên tên hewalaniyê û derdikevin bê tiştik. Bê vîza. Bes zehmetbûn heye ji ê me li Kurdistanê zehmetbûn heye vîza gerek e. Ew ew piçik zehmetbûn heye. Zehmet ew e ku sefereyê Gurcistanê li Bexdayê tune, ji ber vê ez barim. Tune ye û ew ew karkî polîtîk jê re gerek e gi vekin vekin. Em gi vebû wê gelkî baş bibe û nêzîk e yanî saet û nîvek e ji Kurdistanê wê bên vir. Welatkî xweş e, welatkî gişîn e, welatkî miletî wî gelkî baş e. Baş e. Te got çiqas Kurdên Rojavayê hene li vê derê eger hejmar diyar be? Gelekî hindik in. Du malbat ana em li vir in. Ez bêjim kesê me em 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 15 kes hene ya tune ne.